Ji Şamê Îbrahîm Biro li gel min e, endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Encûmena Kurdî ENKSê. Kek Îbrahîm xêr hatî. Dixwazim destpêkê vê pirs bikim bi rastî ji ber ku hevdîtina we li gel Hesen Dixêm bû mijara gotûbêjan di nava raya giştî ya Kurdî de. Civîna we li gel Dixêm civîneke fermî bû yanî hûn bi navê Encûmena Kurdî ENKSê li gel wî civiyan? Êvar baş. Kak Dilbixwîn ême wek şandekê ENKSê em li Şam in û karê li pêşiya me ew in. Yanî hem em karibin xelkê vê rêveberiya nih ya li Sûriyê bibînin û nerînê xwe û dîtinê xwe û ewê xwe ji wan re xuya bikin. Em ji alîkî dijî xelkê diplomasiyê derve û welatê Ereba ê Ewropa em wan jî bibînin û a dijî ya gelekî giring em xelkê Sûrî bibînin. Yanî çi tevgerê wan î siyasî yê kevn bin yê nih çêdibin. Yanî neşatekî siyasî gelekî berfireh li Şam çêdibe. Ji ber wilo jî êm em hatin wek Hesen Dixêm şexsekî naskirî ji aliyê me de ev qas sal em nav opozisyonê di kar dikin. Yanî ew malbata wî kesê wî gelek kar kirin di nav aliyên opozisyonê cida cuda de. Yanî civîn ne resmî bûye kek Îbrahîm. Yek endamê wê şandêr hatî kirin. Yanî civîn ne fermî bû ne resmî bû şexsî bû. Belê me jê xwast me xwast. Na na. Belê, na na civîn resmî bû me jê xwast em karibin wan bibînin ka çawa ew komîte hatî çêkirin, çawa xelk tev dine tê denê. Ewî got em hez dikin hevdû bibînin lê Ewî xwast em hevdû bibînin lê got komît çûyê Humis, çûyê Hema, endamê wê tev di ne li wir in. Me wî danûstendinek kir, me hinekî nerînê xwe gihandin hev, me da xuyakirin gerek Yanî pêkhatiyê siyasî ne tenê Kurd. Yanî Sûriya dewleteke di dema 58 di wextê gi yekîtî bi Misir re çêkir, miletê Misir û dewleta Misir ma ecibmayî gi herekek tevgerek siyasî li Sûrî heye. Ji ber wilo jî yanî piştî 50 60 sal yanî ev rejîma han hat roqandin, Carek di ev tevgera siyasî Sûrî bi tevayî û a Kurd ya gi rojekê ji roja xwe bi şûn de nedabû û diket zindana du ew di ma karê xwe berdewam kir û divê gerek gerek em yanî wek pêkhatiya Kurd him him wek meselê kiyanatê siyasî em beşdar bin û em bibînin û wan jî nerînê xwe da xuya kirin bi rastî. Deng dengê min na nagê te ez dibêjim. Pirsgirêkeke deng heye. Dengê min tê kek İbrahim? Belê belê. Ay baş e baş e. Ji ber ku hevalê min deng digotin deng nayê. Baş e. Vê vê jî dixwazim bizanibim. Ji xeynî we tu aliyekî din yê Kurdî dîtiye Hesen Dixêm? Di bahoriya min de têkiliya bi xelkê re dikin. Yanî her alîk ji pêkhatiya dibînin. Ê me me got wilo ev rengê hûn dibînin. Yanî hûn ji ba xwe xelkê tezkiye bikin û bi xelkê re axaftinê bikin. Ne gelkî cihê xwe de yî gerek hûn dizanibin yanî her kesek her pêkhatiyek ille hinek nûneritiya wan dikin. Yanî me îdîa nekiriye em nûneritiya hemû Kurda dikin lê em nûneritiya beşekî mezin ji Kurda dikin. Ji ber wilo jî gerek hûn ne têkiliyê tekane danûstendinê bi xelkê re bikin. Lê wek me jê fêm kir xuya dike hinek xelk serbixwe re axaftin kirinê yanî çi Kurd çi bilî Kurda Baş e. danûstendina. Okey. Kak İbrahim, niha em li Qamişlo amadekarî ji bo avakirina şandeke Kurdî tê kirin ku li gel Şamê dest bi danûstandinan bike. Hûn li derveyî wê şandê bi Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî re didin û distînin? Kak Dilbixwîn, karê Gilqamişlê dibe em dişopînin û em xwediyê wê ne û me ji aliyê xwe de hemû tişt pêşkêş kiriye û amadebûna xwe me pêşkêş kiriye. Hebûna me li vir roja duwemîn, siyemîn ji ketina rejîmê de em li Şamê, em li Şamê ne, em ji Şam qut nebûne, em van xelka dibînin. Şam yanî ji şevê di de ev dîtina me yî ke me Hesen Dixêm dît, yanî ez bala xwe didêmê hinekî xelkek bêwijdaniya dike, yanî ev bi dehê sala tevgera siyasî kurdî kar û xebat kiriyê ji bo ki bê doza miletê xwe li Şamê deyne. Îro wek doh cenabê Serokê Herêmê li Minşin jî got, gerek Kurd li Şamê xwedî derkevin û ew herin Şamê û ne bendî kesekî bin ki wan dawe bike. Ê me jî eynî ew tişt piştî rûxandina rejîm em hatin û çi kesekî em karibin. Kak Îbrahîm, çima hûn bi hev re neçûn? Çima hûn bi tenê çûn? Ev şand ne bedîlê Kak Dilbixwîn. Em em berê dê li vir in û me sedê li vir e û me katibê xwe vekirine û bi deha ji aliyê vê îdarê de li vir in û li ber çavê me xuyan e, ereb in, kurd in, siryan in. Karê xwe dikin, xelkê dibînin. Lê ew şanda gi kar dibi ji bo wê li Qamişlê muhimmek wênî muhim gelekî giring heye. Ew şand her du alî jî zanên û cenabê Serok Berzanî jî bi her du aliya rûnişt. Ew ê şandekî kurdî çêbibe ji bo mafê milet nerînek siyasî ji bo mafê miletê kurd di destûra Sûrî de di pêşeroja Sûrî de aniha rojane kar li ser wê nadibe û em bi hêvî ne jî gi bi ser keve û şandekî hevbeş çêbibe û bê bi îdara Sûrî nehre wî karî bike. Lê îro em van xelka dibînin, em hemû beşê di vê îdarê karibin danûstendinê bi wan re bikin, nerînê xwe bigihînin wan. Em dizanin ev îdare berê ne di hikûmetê de bûn, berê li deverek di bûn, berê nerînê wan î siyasî, nerînê wan î îdeolojî gelekî em û wan ji hev cuda bûn. Yanî îro ev dîtinana gelekî giring in, her kesek, her kesek yanî çi aliyên siyasî bin, çi nivîskar bin, çi kesê bîrewer bin, karibin danûstendina bi vê rêveberiya nih re bikin, êdî bes ew meselê divê em opozîsyon bin û divê em di zindana de bin. Em ji zindana aciz bûn. Îro welatekî wek Sûrî piştî 60 salî ji hukmê Be'es yanî desthilatek nih hatiyê, em û wê îdeolojiyên bi hev re mutefiq bin, ne mutefiq bin, divê em karibin danûstendinekî bikin ji bo mafê miletê xwe û ew şanda Gilqamişlo kar dibe, em deqe bi deqe dişopînin gi bi ser keve û bê û karê xwe bike û xebata xwe bike û em ê ji di xidmeta wê de bin. Okey. Hinek kes, Kak Îbrahîm, çima ez bi yanî dikarim niha mesela ji stûdyoyê derkevim yek ji min re bêje Dilbixwîn te çima ev pirsa jê nekir? Hinek kes wiha texmîn dikin çûna we ji bo Şamê û ev hevdîtinên ku hûn dikin dikare rê li ber danûstandinên ku li Qamîşlo çêdibin bigire. Ê baş e Kak Dilbixwîn, ez ê vê bersivê bidim. Aniha Yanî serokê Qesedê belkî carekê yan bêhtir jî hatibe bi vê rêveberiyê re danûstendin kiribe û rojane dibêje yanî Qesedê jî dibêje danûstendinê me pêş didiçin û hikûmeta Şerî jî dibêje danûstendinê me pêş didiçin û wek berî niha jî me ji te re yanî got ew aliyê Mesedê û wana jî tên li vê derê karê xwe dikin û ew jî xelkê vê rêveberiyê jî dibînin û xelkê din î Sûrî jî dibînin. Çima Tenê ji bo Encumena Niştimanî Kurdî gi bi dehê sala van partiyê wê kar û xebat kiriyê, çima guneh e, çima heram e gi em li vê de dengê xwe bigihînin xelkê Sûrî. Û wek mişter got ne bes em hatin li deriyê desthilatê xin, yanî îro dîtinê gi me kirine bi aliyê navdewletî re, bi aliyê erebî re, bi aliyê xelkê Sûrî re, Bi kesê xwedî tecrîbet Sûrî de yanî em naxwazin yek kêlîk ser me here û em bê kar û xebat di hundirê Şamê de bimînin. We ti hevdîtin li gel Mesedê û Rêveberiya Xweser yan PYD'ê çêkirin li Şamê? Na, ê me ê me ew kar Serokatiya Encûmenê danûstendina li Qamişlo dike. Ême tenê wek berê jî em di têkiliyê derve de nûnerê wextê em opozîsyon bûn ji ber em nema li xwe ana dinarin ke em opozîsyon in. Berê jî me ev xelkana nas dikirin û belkî hebûna me wek yanî ji ber tecribek me di van 10-12 salê çû 10-12 salê çûyî de yanî kedek me karekî me yî baş hebû di naskirina me di aliyê navdewletî de û di xelkê Sûrî re. Belê. Mala te ava. Gelekî spas. Îbrahîm Biro endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê ji Şamê.